Rewşenbîrên ji bajarê Til Temrê yê Kantona Cizîrê derbarê girîngiya projeya Netewa Demokratîk a ku Rêber Apo pêşkêş kiriye û bandora wê li ser Sûriyê axivîn. Rewşenbîran diyar kir ku aştî bi diyaloga demokrat, naskirina mafên tevayî pêkhateyan û projeya Netewa Demokratîk pêkan e û gotin, Projeya Netewa Demokratîk riya aştî û çareseriyê ye. بفكر القائد عبدالله اوجلان في نظام الامه الديمقراطيه التي Rêber Abdullah Ocalan bi pêşkêşkirina projeya Netewa Demokratîk, nêrîna tam cudayî têgînên li Rojhilata Navîn serdest in pêşkêş kir. Ev proje li ser rêgezên jiyana hevbeş û edaleta civakî ye û dorî serdestiya dewlet-netewe ye. Ku sedema sereke ya şer û pevçûnan, bi taybetî li Sûriyê, projeya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê, pratîka ramanên Rêber Abdullah Ocalan e, bêyî naskirina Rêveberiya Xweser û saziyên wê yên sivîl û leşkerî, wê di siberojê de tu çareserî bi ser nekevin. استطاعت الإدارة الذاتية أن تثبت نفسها. Ezmûna Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê di nava qeyranan li Sûriyê de ezmûneke bêhempa ye. Tevî mercên zehmet ên siyasî, leşkerî û aborî jî lê gelê herêmê modeleke rêveberiyê pêş xist ku xwe dispêre beşdariya civakî, pirrengî û wekheviya di navbera hemû pêkhateyan de. Projeya Netewa Demokratîk a ji aliyê Rêber Abdullah Ocalan ve hatiye pêşkêşkirin, bi pêvajoya aşîtiyê ve girêdayî ye. Eger îradeya siyasî, neteweyî û navneteweyî ji bo piştgiriya wê hebe, hingî projeya Netewa Demokratîk dikare bibe modelek ji bo çareseriyeke berfireh li Sûriyê. Tiştê gol ser vê axê hatiye ava kirin bi tevaya mikewinatê gol ser vê axê hene pêk hatiye ser vê axê ne bi ereb, bi kurd, bi aşûrî, bi siryan, bi ermen çi kesê gol ser vê axê jiyan dike bi rastî dest dan hev projak baş ava kirin yekbûn û yekrêzî hêza qisedê ava kirin îro parastina vê axê û vê deverê wî miletî bi rengekî demokratî û îdara zatî rêberiya xweser çareseriya vî miletî dike di hemî saziyê xwe bê di hemî hebûna xwe de xizmeta milet dike. Daxwaza rêberiya xweser, daxwaza partiyên siyasî ên rêberiya xweser û partiyên siyasî ê kurdî giştî bi tevahî Sûriyek demokrat em dixwazin Sûriyek ne navendî.